Cudî dema te xweş be. Yanî bi rastî jî dema vê mijarê ye ji ber havîn hatiye sebze derketinin gelek sebze bi ava qirêj têne avdan. Ev jî dibe sedema gelek nexweşiyên ku di nava xelkê de derkevin. Dektor ji bo vê yekê çi dibêjin pêşî lêgirtina li vê yekê. Mînak ez bêjim yek berê xwe bide bazarê fêkî yan jî keskahî sebzeyan bikire çawa wê ji hev derxe sebzeyê baş û yê nebaş kerem bik. Belê ya rast dema te jî xweş be. Ji xwe yanî em dibînin yanî havînê de bêyî tiştek mirov nexweş dikeve ji ber germa heyî, ji ber xwarineke ku mirov bixwe li mirov neyê. Yanî dibin sedema nexweşiyan. Lê bi taybet di vê dema dawiyê de tiştên ku herî zêde dibin sedema nexweşiyên ku di vê havînê de çêbibin, sebzeyên ku bi ava ne paqij û şînkaya ku bi ava ne paqij têne avdan ji aliyê cotkaran ve û derbasî nava sûkan dibin. Xelk jî pê nizanin bi rastî dikirin û dixwin jî pê nexweş jî dikevin. Ji ber vê yekê ji xwe beriya niha jî hevalên me yê li Hesekê jî him biriya raporan him biriya tevlîbûnên xwe zextek kirin. Dikaribûn tişta ku çê dibe erdên ku bava qirêj tên avdan ji rayê giştî re rakînin, ji aliyê peywendîdar re rakînin. Di encama wê de ji xwe komîteyeke hevbeş hatiye avakirin. Ew jî komîteya mirov dikare bijê di nav de desteya tendirustiyê, Desteya Ekolojî ango Jîngehê her wiha Ofîsa Tenduristiyê di Şaredariya Gel de di nav de asayîş her wiha mirov dikare bije ev sazî cihê xwe di nav de digirin da ku karibin mirov bêje yenî vê rewşê kontrol bikin. Ji xwe ev gav hatiye destpêkirin ev pênc car in ku cewlat in ku derdikevin nava erdan û cotkara hişyar dikin bi taybet ew li vê derê gel hişyar dikin ku vê demê de bi taybet zêdetir şînkayî yanî mirov heger bêje bi awayekî giştî ji xwe fêkî ji derva te yanî niha sebzeyên havînê ku tên çandin hemû li herêmê têne çandin wek xiyar, bacan, patat gelek tiştên din bi taybet şînkayî wek beqdûnis yanî hemû tişt li herêmê têne çandin lê li hin dever hene xuyayê yanî ku bi ava bîran tê avdan. Em bêjin di aliyê Amûdê wan deveran tenê li Qamîşlo ber ji ber ava ceqceq ya qirêj gelek cotkar ji wir av didin. Ev jî dibe sedema gelek nexweşiyan. Ji ber vê yekê Desteya Tenduristiyê hişyarî dide gel ku zêdetir nêzîkî sebze û şînkeyê ku niha van deman de tên sûkê nebin hetanî ku ew vê rewşê bi giştî kontrol dikin û yanî çareseriyekê dibînin. Ji xwe çareseriya wê jî gavek hat avîtin ku beriya demekê Desteya Jîngehê û Ekolojiya Şaredariya Gel ji xwe daxuyaniyek da bi wê daxuyaniyê jî ragihand ku ew xetên avê yên ku derbasî nava zeviyên cotkaran dibin ya ava ceqceq ew xet girtin da ku careke din pê neyê avtin. Ez niha dixwazim bêhtir ji Gulistan Elî Kerho ku bi xwe jî yek ji rêveberên şopandina dermanan e di desteya tenduristiyê de, ez dixwazim ji wê bipirsim bandora van sebzeyên qirêj herî zêde li ser nexweşiyan û ser Tenduristiya mirov çi ye? Kerem ke vê derê diktor. Ez niha ji te bipirsim. Niha me got di vê rewşê ji xwe berî niha jî hevalên me hatin bi giştî li ser komîteyê axivîn. Ser ew lijneyê hatiye avakirin. Em niha dixwazim taybet ji me li ser nexweşiyên ku ev sebzeyên qirêj bi xwe re wîn ev xudreyê ku pê ava qirêj tên avdan. Çi nexweşiya bandorê li çi û çi dike? Bi rastî bandorê li Iltihab em'a çêdike, kolera, tîfo, iltihab kebid bi rastî çêdike, ev nexweşiyê êg ji vê keskayê li însan çêdike. Yanî niha bi rastî sûk mezin e û li xwe yanî sebze, keskayî li gelek deran hê. Xelk jî mecbûr in bikirin. Ew ê çawa ji hev derxin ev qirêj e, ev ne qirêj e? Yanî win derketin nava sûkê jî û ew hişyar kirine. Yanî kîjan sûk bi taybet kîjan cih ew sebzeyên qirêj tîne? Bi rastî cekî wilo dibêje mihedet tune ye ew dişînin sûka gişa dişînin her derê. A çiro nas bike bi rastî hebekî zehmet e hûn karin bêhn kênê wilo bêhna gemarê jê tê tu nas dikî çawa? Şiklê wê ferq dike? Şiklê wê piçkî wilo Wilo melisî tê em jêr dibêjin. Wilo dikare jê nas bike bes bi rastî zehmet e. A a herî baş hûn ji xwe derkevin xwe ser bexça hûn lê binerin ji vê avê şikutînin. Hûn derkevin a bîra be hûn karin ji xwe ji wê dekê bînin. Wedî ava gemarê be dev jê berdin. Bi rastî hebkî zehmet e hûn ji hev derxin. Bi giştî mesela niha di nava sûka de me got tê firotan. Niha li hemberî vê çareserî çi ye? Hûn ê çi bikin? Yanî ji xwe niha derdikevin cewlata û bi taybet erdên ku ev av pê tê avdan kîjan aliyê? Niha aliyê Amûdê bê heger em bêjin tune ye ji ber. Li kîjan aliyan bêhtir tên avdan? Bi rastî aliyê herêma rejîma berê a nîzam li wê çax gelekî heye. Bi rastî em tev hev em gihan biryarekê ka em pêk bînin van roja em ev keskaya rajênê ji erdê. Bi rastî hîn me pê nekiriye lê belê em behsa wê dikin. Û li aliyê me jî vê êlê ti erdên ku bi vê yekê tên avdan hene? Bi rastî e hene bes ne wek ê din. Wana gelek in. Evaya biçûk in lê belê e ew jî hene em ê wan jî rakin. Yê wê derê xwediyê erda çi dibêjin? Dibê dema em ê rakin çima bi ava qirêj av didin çi dibêjin? Ew bi rastî dibêjin ava erdê kêm e lê belê eme em bi awan nakin. Ava erdê kêm bi ne kêm bi em nizanin. Nexwe miletê me pê nexweş dikevin em nikarin li ser vê çikê bisekinin. Em ê erdê wan rajînê û ev wela. Yanî heger em bê hin kesan ev xudra û sebze ji sûkê anîn malê, ji bo parastina wê û ji bo paqijiya wê zêdetir, ji bo tedbîran divê çi bikin? Ez dibêjim baş bişom bi sabûnê, bi xwê û xel. Ev ya haliyen çi tê herî baş dikaribin bikin. Xasan keskayî wilo bi xavî tê xwarin. Bi rastî eno ev çi tê besît dikarin bikin. Bexdûnis wek nehna. Rast e evana nayên kelandin wilo tê xwarin. Baş bişom bi sabûnê bi xwê ev wê biçikî alîkariyê bike. Dawî de em bêjin ev ti haleyên ku hatine nava gel yanî yê nexweşiyên ku nihata bi nav kirine. Bi rastî hatine gelek rapor ji me tên ji meşafiya û ji doktora halatê nexweşiyê pir bûne. Hene bi rastî cem me gelek hale pir bûne. Spas dikin ji bo te. Elo sela ser çav. Aras ev bû tedbîrên ku Desteya Tenduristiyê bi nava komîtê de cihê xwe digire digirin. Ew dixwazin rê li ber van nexweşiyan bigirin ji ber ku nexweşî gelek bûne nava sûkê de. Bi vî awayî em dikarin ji wan bêjin. Belê nûçegana me Cudî Elî gelekî spas ji bo te û mêvana te. Bi rastî jî mijarek pir balkêş e. Bawekî zindî tu ji bajarê Qamişlo gel me hazir bû.